Belê mêvanekê min heye birêz Diktor Qasim Temêmî şirovekarê siyasî li Bexda mêvanê me ye. Diktor dema te baş be tu li ser ekranên me rewşê dişopînî alîgirên çarçoveya hevbendiyê jî ketine qadan gelekin her ku diçe gelektir dibin. Helbet yên Muqteda Sedir jî her du kabûçûnên cuda, arastên cuda, têgihiştinên cuda. Hinek torebûn jî li dijî hevdu hene. Ev ê wê meşhedê siyasî Iraqê berev çi araste be gelo? Tundtir, dijwartir? Belê. Silav ji we re û ji temaşevanên we re yên hêja. Spas ji bo vê beşdarîkirinê. Daketina cemawerê çarçoveya hemangiyê vê esrê li Bexdayê ew nameyek e ji bo ji bo rewta Sedr e ku em jî cemawerê me hene û û qaîdeyeke ya me cemaweriyê heye û dîtina min ev nakokî çikeke dualiyê tûj e yan jî ku hin daxuyanî ji aliyê siyasetmedarên Iraqî derdikeve dibe ku xwe neke ku ku ew cihê vala di navbera cemawerê Rewta Sedrî û yê çarçoveya hemahengî ku li cem pirda Meeleq û ya din jî gelek nêzîk e ji hev. Dibe ku diviya bû ku li ser xwe bane her du alî û hewl û rê dabane ji bo hewlên diplomasî da ku ev pirsgirêk bi riyên siyasî hatiba çareserkirin ku rê û rêbazên wê hene. Her wiha ew baştir dizanin ku çi dikin û aliyên siyasî çawa dikin. Belê diktor, helbet tu dizanî jî ki serkirdên van her du rewtên cuda li ser asta bala qet nêzîkî hev du nabin, taybetî eger em Sedr û Malikî bêjîn. Bêguman eger ev edebiyate û ev felsefe ji bo cadê jî bihête şorkirin û cade jî bikeve cadan qet hev du qebûl nakin ku bêguman du arastên cuda hene, du daxwaziyên cuda hene. Kewata gelo tu nabînî êdî dibe ku li hevdana şer'î dirust bibe navbera alîgirên wan de? Tu nabînî rewş kontrolê derdikeve êdî êdî? Na, berêz im. Bi rastî ku em bi eqlanî biaxivin û bi waqi'yane biaxivin, babetên îro dibin diçe ber bi rûbirûbûnê lê bi hewl û destpêşxeriyên bi taybet jî ew destpêşxeriya berêz Barzanî, Her wiha destpêşxeriya Hadî Amirî tevî ku hin gotin jî hene li ser destpêşxeriya Amirî lê bi giştî ev ev destpêşxeriyên ku dibin ji aliyê serkirdeyên Iraqê yên siyasî Dê dengvedana wê hebe, ne tenê ev. Li gorî ku min bihîstiye û zanyariyên ku li cem min hene, ku destpêşxeriyên ji kesayetî ji kesayetiyên erebî jî hene ku niha jî kar dikin da ku bigihin çareseriyekê bi riyên diplomasî di navbera Sedr û di navbera rêberên çarçoveya hemahengî. Berê Sedr heta niha bi dîtina min Ew pêşwaziyê li her pêş destpêşxeriyekê dike bi mercekî ku navê Malikî dûrî wê yekê be. Ev pirsgirêk e. Wek hûn dizanin berêz wek tu dizanî pirsgirêk ya sereke dema ku hilbijartin di Di meha dehan hat kirin ku berê Sedr bang li ji çarçoveya hemahengiyê re got ku. Hikûmetê pêk bînin lê Malikî dûr be jê. Lê piştî wê pêşhat germtir bûn, pêşhat zêdetir bûn ku Sedr niha xwe dibîne wek nûnerê pêkhateya Şîî li Iraqê û çarçoveya hemahengiyê qebûl nake. Heta vê demê jî ku em diaxivin jî bi hêviya Xwedî dê çi rûbirûbûn çê nebe, ji ber ku rûbirûbûn bi rastî dê encamên wê ne baş hebin ne tenê ser pêkhateya Şîî û ser Bexdayê lê li ser hemû Iraqê wê hebe. Ev babet jî û ev yek Em bêhêvî ne jî û hêvî jî dikin û hemî yên li nava proseya siyasî. Belê diktor, helbet hêvî tiştek in, waqe tişteke din e. Her kesek dixwaze ku rewşa Iraqê êdî berev xirabûnê neçe. Ji ber ku sedsal e gelên Iraqê heke em bêjin yê pêkhateya Şîan Kurdan zortirîn qurbanî dane. Lê em behsê niha bikin waqe û tu dibînî nêzîkî hevdu bûne. Bêguman destpêşxeriya Serokê Herêmê ye, destpêşxeriyên din hene. Bawekê kondkirêtî bersiva van destpêşxeriyan nîne û alîgirên herdûk aliyan niha keftina qadan vê demijmêrê de û torebûn navça wê tan vediyar e. Çawa tu vê çawa dibînî waqeî gelo? Xwendina min berêz ku mebesta min jî berjewendiya Iraqê ye lê nakokî ji bo berjewendiyên hizbî û berjewendiyên kesayetî ye. Nakokî milmilanî ne ji bo rêberatiyê ye. Rêberatî li ser Pêkhateya Şîî ya siyasî, nakokî û milmilanî ku berdewam bike bi vî awayî dê hemî aliyan bi xwe bigire û bişewitîne ji ber ku hem her du yan jî hemû alî çek û û çekdarê wan hene û kokên wan yên bi welatên din re heye û bi vê yekê jî eger bi vê yekê ku çek û cibexane di destê wan de hene û zilam jî bi wan re hene dibe ku bi rastî ku rûbirûbûn Xwedê neke çêbibe dê gelekî dijwar be. Xwendina min divê ku. Bi hikmet û bi eqilane ya hemû aliyan hebe ku divê baş bizanibin ku zimanê tundûtijiyê û zimanê kuştinê û zimanê cengê di her dê bê encam be û dîrok jî şahidiyê ji vê rêkê dide. Ne dûr e ne dûr jî ku rejîma Saddam jî ku kuştin û xelkê Iraqê û û gelê me yê Kurd kuşt û koçber kir û wenda kirin û niha Saddam Hisên giha çarnivîsê xwe. Bi vê yekê jî em naxwazin ku li Iraqê piştî ku 2003 bi azadane û demokrasiyê hat û dûrî sîstema dîktatoriyê bû, ez hêvî dikim ku li ser erdê vê demokrasî û vê yekê baş bixwînin. Ku te ne tenê mafê xwe û yan jî destkeftên hizbî bigerin û û tundiya li dijî her aliyekî dûr bikevin û bêtir ku ji niştîman û welat re. Belê Doktor birêz Doktor Qasim Temîmî çavdêrê siyasî li Bexda Doktor spasê vareke xweş.